تقین و خۆنیشاندان لە دژی چەکدارên Sûriya Dîmokratîk û çekdarên PYD beşê serekenejê berfireh dibin, nexasim li gundewarê Reqqa û Hesekê û Dêrazorê. Li gorî ranga Sûriyaya mafê mirovan ku teqînek li gundê El Sebha yê gundewarê Rojhilatê Dêrazorê bêriya bombeyeke çandî hate encamdan ku armanca karwaneke barhilgirên sûtemeniyê yên çekdarên Sûriyaya Dîmokratîk dikir û di encamê de ziyan nemadî û canî derketin. Erelgorî rawangehê ku doh jî li bajarokê Sûr yê Dêrazorê motoreke mayînkirî teqiya û hejmarek kes birîndar ketin. Li bajarokê Elşhêl yê Rojhilatê Dêrazorê jî belavokên hatin belavkirin ku têde piştevaniya rejîmê û banga vegera dezgehên rejîmê bo wê navçeyê hatiye kirin. Ajansa Sanaya Rejîma Esed jî belav kiribû ku xwenîşandan li bajarê Elbisêra gundên Ebu Herdûb, Zîban, Zeman, El Hewayîc li gundewarê Dêrazorê li dijî çekdarên Sûriyaya Dîmokratîk derketin û daxwaza derketina wan çekdaran ji navçeyên xwe kirin. Li navçena dervî Rojavayê Kurdistanê mîna Reqqa û Tabga û min bêj û Dêrazorê PYD bi hezaran ciwanên Kurd devlî şerên xwe li wan navçeyan kirine û dane şehîd kirin. Li gorî hin amaran ku derdora 20,000 ciwanên Kurd li wan navçeyan hatine şehîd kirin û niha jî xelkên wan navçeyan banga derketina çekdarên PYD û Hesedê ji wan navçeyan dikin.